Digel berêz Raîd Fehmî, Sekreterê Hizba Şuî ya Iraqê ku li stûdiyên me li Bexdayê li ser vê mijarê mêvanê me ye, dê gotûbêjan bikin. Berêz Raîd Fehmî tu bi xêr hatî, êvar baş. Spas bo amadebûna hewe li Kurdistan 24 destpêkê behsa helwêstê hikûmeta Iraqê û taybet Mihemed Şiya Sûdanî bikin. Mihemed Şiya Sûdanî dibêjîtin dawî hevpeyvîna xwe de dibêjîtin ev êrişên Droniyên li ser jêrxana aborî taybet kêlgeyên neftê Herêma Kurdistanê êriş tîrûstî bûyne. Hink vê helwêsta hikûmeta Iraqê çawa dibînin? Di demekê de çend rojek ev êrişe hatîne kirin û li xaka Iraqê hatîne kirin li ser van kêlgehên neftên Herêma Kurdistanê û karekî tîrûstî jî dizanin. Yanî vê helwêstê çawa dibînin? Boçî bikerên van êrişane nayêne aşkirakirin? Belê destpêkê silavê min li we û li bînerên Kurdistan 24 ya berêz bin. Ez di vê bawerê de me ku ew jêderekê nîgeraniyeke mezin e û herwiha Ne tenê di hikûmetê û di wezîriya de lê di dewleta Iraqê de bi giştî weke we gotî hikûmeta Iraqê wan êrişan protesto dike lê ew ew êriş berdewam in ta niha zêdetirî 20 êrişên bi vî awayî ji bo ser Herêma Kurdistanê hatine encamdan û ew ew êrişe ji bo ser dewleta Iraqê ji ber ku ew patrol patrola Iraqê ye ji nek ji bo tenê tayfeteka Iraqî ye yan ku pêkhateyeke Iraqî ye patrol patrola hemû Iraqiya ye û ez di vê bawerê de me ew dikarin ku bi wan êrişberan eşkere bikin. Bi baweriya min li parêzgeha Kerkûk û Neynewa ew êriş hatine encamdan. Ez dibêjim tiştek lojîkî ye ku aliyek hebîtin û dronên di destê wan de bin û ji bo heyama hind heftiyan êrişên xwe encam bidin. Ta niha ji bo aliyên fermî nasnameya wan nehatibe eşkerekirin. Aya hikûmeta Iraqê nekarî nasnameya wan aşkera bike yan jî newêrît yan jî naxwazît bandora wê alî li ser wê ser hikûmeta Iraqê heye ku nikare nasnameya wan eşkere bike û eger bi vî awayî bît em li kî veyne? Em çima banga wê yekê dikin ku bi pêwîst e çek di destê dewletê de bî? Te gotê ew nikarin nasnameya bikeran aşkira bikin. Hokar çi ye? Yanî ew lîjneya hatiye pêkanîn bi fermana Mihemed Şîa Sûdanî Serokwezîrên Iraqê, yanî ew qudrete ew şiyane niye ku navên bikeran aşkira bikin yan bikeran bi sizayên xwe bigehînin? Binêre, ew encamên têne destê me wê yekê diselmînin ku eşkerekirina ew encamderan biryareke siyasî ye, biryareke dewletê nîye. Ew jî tê wê wateyê ku her kesek ku dîvdeçûna ji bo wê mijarê bike, Dizanin ku aliyekên berniyaz heye ku ew kar encam daye lê newêrin xweya bikin. Ew ew jî weke me têbînî kir li devera Seydiyê, li devera Dore, li hin bingehên leşkerî me dît ku hind alî hatine aşkerakirin an ku eger nehatine eşkerekirin jî nasnameya wan eşkere bû ku di nava rêzên Heşda Şe'bî de bûn. Û ecenda siyasî jî li pişt wê yekê gelek mezin e. Baş e. Û em em banga wê yekê jî dikin ku ew grûp hemî li bin fermandar desthilata fermandarê giştî hêzên çekdariyên Iraqê kom bibin û pêwîst e fermandarê giştî jî bikaribe desthilata xwe li ser wan hemû aliyan bisepîne û wan aliyan rû bi rû hemû rêkarên yasayî bike. Berêz Raîd, bîra we jî ye beriya çend salekan êrişî ser mala serokwezîrên Iraqê jî hate kirin û beriya niha êrişî ser Herêma Kurdistanê jî hate kirin bi mûşekan. Lîcan hatin pêkanîn ji bo vê çendê bi ker bêne aşkirakirin û bêne sizadan. Îtir ne biker hatin aşkirakirin, ne hatin sizadan. Yanî bi nerîna heve vê carê jî bi heman awayî ne biker tên aşkirakirin û ne sedem tê aşkirakirin. Eger ev yeke neket Mihemed Şia Sûdanî bi keran aşkira neketin. Çûn Hikûmeta Herêma Kurdistanê taybet Serokwezîran jî beriya du rojan di hevpeyvînekê de amaje pê kir gotî li def me ya zelal e lê em benda lîjna vekolînê ne. Eger aşkira neken û siza neden pêgehê Hikûmeta Iraqê taybet Mihemed Şia Sûdanî ser astê nêvdewletî taybet li cem Amerîka û Yeketiya Ewropa pêgehê wî lawaz nabîtin. Yanî elamet îstîfham li ser Hikûmeta Mihemed Şia Sûdanî nahê danîn. Ew mijar tenê ew peywendî bi hikûmeta Iraqê ve niye. Ew mijar tê havildar e bi dewleta Iraqê ve bi giştî. Birêz aha. Ez bawerim wêneyê birêz Raîd Fehmî nema. Eger hewl bidin hevalên min li kontrolê careka din peywendî pê ve bikin. Birêz Raîd Fehmî ku sekreterê Hizba Şîî ya Iraqê li Bexdayê mêvanê min e. Li dor ev êrişên terorîstî yan bişin ev dronên ku çend rojên raborî heta niha jî berdewam in li ser kêlgehên neftên Herêma Kurdistanê, jêrxana aboriya Herêma Kurdistanê Ku ev babete nek tenê karvedan li ser astê navxwe dirust kiriye, li ser astê nêvdewletî jî karvedan dirust bûyne, li ser astê Emrîka, Yeketiya Ewropayê ku nika hikûmeta Iraqê jî bi heman awayî protestoya vê yekê diketin. Lê bidijîtin em li hêviya yan bijin li benda lîjneya vekolînê ne. Zor baş ez bêjim barim Raîd Fehmî vegere mane. Aha zor baş e. Berêz Raîd Fehmî. Dawî pirsiya bila eve bîtin. Yanî cenabê hewe baş dizanîtin ji keltûrê xelkê Herêma Kurdistanê, navçeyên Herêma Kurdistanê şareza ne. Yanî ji destpêka hikûmraniya Herêma Kurdistanê heta niha jî berdewam tekeziyê li ser vê yekê diket hikûmeta Herêma Kurdistanê, xelkê Herêma Kurdistanê ku hemîşe Herêma Kurdistanê navçeyeke aram e. Hîç car Herêma Kurdistanê nebûye sedemê gefê li ser hîç welatekê yan bibîte jêderek bo gefê li ser hîç navçeyekê hîç welatekê. Hemîşe ewdala biratiyê bûye, aştiyê bûye, pêkvebûnê bûye, pêkvejiyanê bûye. Yanî sedem çi ne ev êrişe li ser Herêma Kurdistanê têne kirin? Eger her tiştek bi serê Iraqê û Rojhelata Naverast hatibîtin, xwe Herêma Kurdistanê sebeb nîye. Boçî boçî Herêma Kurdistanê tê bi armanc kirin? Min got pirsgirêkek hebû ew pirsgirêk jî ya dewleta Iraqê ye. Hindek alî hene ku çek bi destê wan de ye û di jêr çet hindek di jêr çetra dewletê de ne hindek jî ji derveyî çetra dewletê de ne. Ew diyar niye. Ewên ku hin caran ew bi fermana Fermandarê Giştî Hêzên Çekdarî tevgerê dikin. Hin caran jî helwêsteke cuda heye ji bo cîbicîkirina ecendayeke diyarîkirî ji dervey dewletê. Û ewe peywendiya wê bi heybeta Iraqê ve heye. Çi bandoreke wê li ser Herêma Kurdistanê niye ji aliyê siyasî ve. Lê bandora wê li ser Iraqê bi giştî heye, pêgeha Iraqê dixe jêr pirsyarê û Herêma Kurdistanê jî ew patrola ew li Herêma Kurdistanê dikin armanc ne tenê Herêma Kurdistanê hemû xelkê Iraqê ye. Ew lewma ez dibêjim ew bi ji dervey biryara dewletê ew karê xwe encam didin û bi encindayên diyarîkirî ew wan êrişan encam didin. Û eger ew grûp nehêne kontrolkirin, wê Iraqê li ser asta navdewletî û li ser asta navxweyê jî rûbirûyî meztirîn qeyran û pirsgirêkan bike û hikûmeta hikûmeta Iraqê û sîstema siyasî wê bixe pêgeheke herî lawaz wê û nikarît desthilata xwe li ser çek dabîne ji hikûmeta Iraqê. Û reng e ku ewê çendê jî berjewendiya ecendayên derveyî tê de hebin. Baş. Berê Sirayî. Dikare ku ew pirsgirêke bibe ji pirsgirêk pirseke navxweyî bibe pirseke derveyî jî. Ji ber ku wan êrişî ser hin girgehan kiriye. Eger bersiva pirsa min a dawiyê jî bide, hokar çi ne Herêma Kurdistanê tê biarmanckirin? Di demekê de beriya niha jî min got ku Herêma Kurdistanê ji destpêka hikûmraniya xwe heta niha jî berdewamî tekezî li ser vê yekê kiriye. Serkidatiya siyasî Herêma Kurdistanê tekezî li vê yekê kiriye ku Herêma Kurdistanê hîç ca nebûye metirsî û nabte jêderek bo metirsiyê li ser hîç welatekî, hîç navçeyekê. Hemîşe destê birayetiyê, aştiyê, pêkvejiyanê bo hemî aliyekê dirêj kiriye. Yanî boçî Herêma Kurdistanê tê bi armanckirin? Xwe Herêma Kurdistanê sebebê têkdana Iraqê ya xwe lawazkirina Iraqê ya xwe Rojhelata Naverast û ev kêşe û şer û pêkdadanên Rojhelata Naverast çêdibin. Herêma Kurdistanê xwe sebeb nîye. Boçî êrişê Herêma Kurdistanê dikin? Ji aliyekê êriş li ser Herêma Kurdistanê tê kirin, ji aliyekê jî xelkê Herêma Kurdistanê tê birsîkirin. Belê lê rayek heye ji hin kesatiyên nizîk dibêjin ew êrişên helwêsta Herêma Kurdistanê û pêgeha wê li ser asta deverê bûye cihê dilgiraniya wan aliyan û di hin mijaran jî de Herêma Kurdistanê bi awayekê ta radeyek Serbixwe mameleyê dike û ew jî bûye cihê dilgiraniya wan aliyan. Lewma wan êrişan armancên siyasî hene. Ew nikarin Herêma Kurdistanê bibînin ku li ser asta navdewletî pêgeheke bilind hebe û lewma ya herî bi tirs ew Eger em ev êriş jî berdewam bibin, ew çek bête bikarînan di nav xwe ya dewletê Iraqê de û hikûmeta Iraqê jî bi vî awayî lawaz bîtin ji bo eşkerekirina nasnameya wan û anku newêrana eşkerekirina nasnameya wan wê çaxê Iraq wê rûbirûy ayindeyekê gelek metirsîdar bibîteve. Temam dest xweş. Ser astê navxweyî belkî ew bikarin kontrola Iraqê bikin lê Iraqê dixînin jêr pirsyarê li ser asta navdewletî. Zor baş e dest xweş berêz Raid Fehmî her çende min gotî dawî pirse eger bi kurtî bersivan bidey. Yanî ew lîjneya vê carê Mihemed Şia Sûdanî pêk aniye bo aşikrakirina bikerên êrişa ser tîrorîstiya ser Herêma Kurdistanê yanî desta jê bişoyn tiştek aşikra nabîtin wekû lîjanên berî niha dê bîtin. Min gote te ew mijara lijneyan hindek tişt hene xweya û ron û eşkere ne û ji aliyê îdarî ve jî em dikarin lêkdaneva bo bikin. Ew lijne têne bikarînan Ji bo bi hederdana demî, ji bo dirêjkirineva katî, ji bo bêdengkirina wan, ji bo derînana hikûmeta hikûmetê ji wê îhraciyetê ya ku têkeftî. Temam. Lewma ew pêkanîna ewan lêjnayan Bi her di esla xwe de ramana bêkarîna hikûmetê digehîne ku nikare ti encamekî rabigehîne ku rastiyan eşkere bike û eger ne wê wan wê çaxa ku ew êriş dihatin kirin wê Rêkarên xwe gelek xurt û rişt kiribana ji bo ku bi zûtirîn dem bikerên û encamderên wan êrişan di zûtirîn dem de eşkere bikin Temam. û lewma ez di vê bawerê de me ku ew lêjne ji bo dirêjkirina demî ye û bi hederdana demî ye û ti tiştekî dî nîne. Birêz Raîd Fehmî, Sekreterê Hizba Şuî ya Iraqê li stûdyoyên me li Bexdayê digel me bû. Gelekî spas.